Pirsa me dibêje kê gotiye şoreş ne sêveke ku dema gihiştî dikeve divê tu wê bixe. Vebijêrka A dibêje Nîlson Mandela gotiye yan jî Qazî Mihemed gotiye yan jî Lînin gotiye yan jî Che Guevara gotiye. Tîma Şehîd Dînîz te çima zingil neda? Kê ev gotin gotiye? Şoreş ne sêveke dema ku bigihêje ya jî bine dice wê bikeve, divê tu wê sêvê bixe. Nîlson Mandela ye, Qazî Mihemed e, Lînîn e yan jî Che Guevara ye. Guevara jî çê 5 saniye oman. Lînîn. Hûn tesbît dikin? Tesbît e. Ji xwe ev her çar kesê ku hatine ser ekranê şoreşger bûn û gelek gotin jî gotine. Lê ev gotina li ser şoreşê hatiye gotin gotiye şoreş yanî ethewre leyse yanî ne sêveke tu bende wê bîn heta ku bine dice bikeve divê tu wê sêvê bixe. Lê ev gotin gelo ya lînê ya na em ji wir dibêjin bersiva we bersivik şaş e. Bersiva rast ya vê pirsê bera bê ser ekranê ku ew jî çî Gîvara ev gotina han li ser şoreşê gotiye.